دگەل ئاڵوزیان لە ڕۆژاوای کوردستانی و هێرشên سوپای عەرەبیە سووریا بوو سەر ناوچەین کوردنشین لە شێخ مەقسوود و ئەشرەفیە و هەریداوی لە دێر حافر چه گرێدانە سەرکەفتنا پرۆسە ئاشتیە بڕەوشە کوردێن ڕۆژاوای کوردستانی بە هەیە ئایا ئەف کۆمیسیۆنە دێ بکاربیتن بگەیتە ئارمانجێ و راپۆرە خۆیان داویە پێشکەش بکە و لەسەر بنگە هێوێ راپۆرێ پروژه یاسان ئامادە بکە و ئەف پروژه یاسایە لە گۆڕی منفعەت و قازانجا کوردان بن هێژا دیلان ئایان پەرلەمانتەرە دەم پارتیە ژان قەرەی میێڤانە منە لەسەر vê mijarê هێژا دیلان تو بخێراتیە کوردستان 24 هون وەکی دەم پارتین و نەرێن خۆ هەنە هون کێف خۆشمون بدە مەزراندنا vê کۆمیسیۆنê lêl car bi caran emgilî û gazindên hewa dibihîsin li ser sistiya vê proseyê gotina hewaya dawiyê li ser vê mijarê çi ye? Evet, sizlerin de bildiği üzere 27 Şubat 27 Şubat Banga Öcalan hebu piştevici komisyon mahatirme hatı bu da mezrandın. Hemu partiyen siyasi raporten xwe peşkeş kirin. Her yek derbarê proseyê de raporên cuda bu. Dem partici raporta xwe peşkeş kir. Me behsa mafên Kurda zimanê dayîkê me xwest li ser vê sererastiyekê yasayî durust be her wiha qeyyûm bên dawî kirin biryarên dadgeha Ewropa û dadgeha destûrê ya Tirkiye bêne cîbicî kirin ji wan jî girîngtir akterê serekek û dest bi proseyê kiriye Abdullah Öcalan ji mafê hêviyê sûdmend be me ev hemû daxwaz pêşkêş kirin di navarasta vê proseyê de me xwest ku yasayên taybet bi proseyê bên derxistin gerîlayên ku vegerin dê çi rûbirû birbin li ser vê me pêşniyarên xwe kirin her wiha me behsa dîroka pirsa Kurd kir serhildanên destpêkê ji bi û çi bû bingeha pirsa Kurd çi ne her wiha tiştên ku bûne sebeb ku PKK derketiye holê çi ne ji PKK xwe helweşandiye lê sedemên sereke yên derketina holê ya PKK hebûn hemû partiyên din jî raportên xwe da arasteya nêzîkatiya xwe pêşkêş kirine hemû niha raporteke hevbeş tê nivîsandin em dixwazin îro jî civînek heye ji xwe dê pêşniyar bên girtin ji bo nivîsandina raporê em çavarê dikin raportekê hevbeş derkeve êdî da araste vê raportê de li parlamentoyê yasayên pêwîst bên derxistin em dixwazin êdî derbasî vê prosê bin em dixwazin raporta hevbeş çi be em dixwazin da arasteya banga 27 Şubatê de mafê hêviyê gavek zûtir derkeve pêş de ya din jî em dixwazin biryarên dadgeha Ewropa û dadgeha destûriya Tirkiye gavek zûtir bêne cîbicî kirin helbet hemû partiyên siyasî jî dixwazin siyaseta qeyyûmê dawî be û yasayên taybet bi proseyê bêne derxistin daxwazekî me wiha heye. خانما دیلان bi berdewamî van rojan haya me jî heye ku dem partî dibêjîtin ev grupên çekdarên hêrişî Şêx Mexsûd û Eşrefiyê kirî û nûke hêrişa xwe li dijî Dêrhafir dest pê kiriye hin ji wan gropan bi piştgiriya Tirkiya vê hêrişê li dijî Kurdan dikin û helbet van hêrişan li dijî Kurdan bandora xwe karîgeriya xwe lêser serkeftina proseya aştiyê li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye heye eger hatû ev hêrişe berdewam bikin aya dê helwîsta demê çi bît? Şöyle ifade ediyoruz. Şöyle sürecin elbette ki etkilenmemesi için ji bo prose bi bandor nebe em hewl didin lê Kurd tenê li Tirkiye nînin Kurd li çar parçeyên Kurdistanê dijîn eger proseyekî pêş bikeve divê mafên azadiya Kurdan li her çar parçeyên Kurdistanê li pêş çava bên girtin û em jî dixwazin di proseyekî wiha da
nabe Türkiye erişin le Rojavayê Kurdistanê qebûl bike. Ez parlamenterê Rihayê me ji bo me Kobanê çi be pirsûs ew e qamişlo nisêbîn wek hevin li wê derê ewlehiya Kurdan, jiyana Kurdan, azadiya Kurdan ji bo me gelek giring e. Em dixwazin her çar parçeyên Kurdistanê rewşa Kurda baş be. Em dixwazin li Tirkiye madem proseyekî wiha dest pê kiriye helwestekî wiha nîşan nede di çarçeveya rêkeftina dehê adarê de nêzîkatiya bo hemû aliyan yek be em daxuyaniyan Tirkiye qebûl nakin û em dibêjin ev nêzîkatiyên wiha baweriya gelan têk dide. Êrişên li Helebê ku li Kurdên ku li Tirkiye dişine em hemû me yek saet jî xew nekiriye. Eger li Rojavayê hem nijadên me li wê derê birayên me xwişkên me li wê derê eger dibin êrişê da bin nabe kes bawerî bi proseya li Tirkiye nake. Çawa Wêçaxê dê helwîsta hewa çi be Xanima Dîlan weke Dem Partî dê helwîsta hewa çi be eger hat û hêrişên Spaya Erebî hûn dibêjin bi piştgiriya Tirkiyeyê berdewam bûn û berfireh bûn û rakêşana Bakurê Rojhilatê Sûriya Rojavayê Kurdistanê. Hûn ê çi bikin helwîsteya bi taybet di nava komisyonê da dê çi be? 100 yıldır Sed salin evet 100 yıldır devam eden bu sorun ev pirsgerek berdewam e. De qonaxa niha de em dixwazin êdî bi danûsandinan û bi muxatabin were çareserkirin. Têkoşîna me xebata me ji bo vê ye. Em li vê derê bang li Tirkiye dikin ji bo cîbîcîkirina rêkeftina dehê adarê navbênkariyê bikin. Helbet damezrandina vê komisyona prosê aştî hêsan nebû. Hatina vê qonaxê jî ne hêsan bû. Lê eger em rê nadin ev prose dawî bibe, lê em dixwazin mafê Kurdan li wê derê jî bêparastin û Dem Partî dixwaze em banga xwe li desthilatê dikin dibe ji bo cîbîcîkirina rêkeftinê em carekê din dibêjin divê Tirkiye rolekî navbênkariyê cîbicî bike û Tirkiye rê nede ku ev prose têk biçe. Em jî duwarê dîplomasî, siyasî û bi rên danûsandinê de jî em hewl didin prose bi wî hewayê birêve biçe. Bi dest pêkirina êrişan li çar parçeyên Kurdistanê xwepêşandan hene bang dikin û em dixwazin Tirkiye ev ji bangawaziya xwe şerxwazî dûr keve. Niha dayîk li pêş wezaratan derve bû bang li wezîrê dervê Tirkiye Hakan Fidan kirin gotin ku dev ji van gotinê xwe berdin ji bo bercewendiyên Kurdan rê bigirin. Behsa tîfaqa hezar salan ya Kurd û Tirka têkirin lê em dibînin êriş li hember Rojavayê hene û ev nêzîkatiyekî wiha qebûl nake. Dem Partî dixwaze danûsandin hebe, diyalog hebe û her çar parçeyên Kurdistanê jî Kurd bi nasnameya xwe bi mafên xwe bijîn û em xebata xwe di vê arasteyê de berdewam dikin. Xanima Dîlan Ayan parlamentera Dem Partiyê ji Enqereyê gelek spas.